Eger êrîş û şer navbera Amerîka û Îranê. Vênê û bênaşer li rojelata navraz zêdetir bûye, devletên Yekbûyên Amerîka dîvan rojan da xwe ji bo êrişekê li ser Îranê amade dike. Herçend hedefên li ber çavan diyar bîncî, encamên vê êrişê gelekî nediyarîn. Eger dixuleka Davîdê li hevkirinek çênebe û serokê Amerîkayê Donald Trump fermana êrişê bide, li gorî pîsporan hev senaryoyên serekê li pêşîn. Tê gotin ku hev senaryoyên êrişa Amerîkayê ya li ser Îranê hene. Êrişên hesas û derbasbûna demokrasiyê. Hêzên asmanî û deryayî yên Amerîkayê, êrişî baregeyên supaya Psadarên Îranê û yekîneyên bêsîçe navendên mûşekên balîstik û bernameyên nukleeriye Îranê dikin. Di encamê de pergal hildiveşe û Îran ber bi demokrasiyê ve diçe. Ev senaryoya herî geşbîne. Sistîm dimîne lê polîtikayên xenerim dike. Ev vekî modela Venezuelayê tenas kirin. Amerîka bi hêzeke mezin müdaxele dike. Pergal li ser peyan dimîne lê neçar dimîne ku pîşgiriya xwe ya ji bo komençekdar endî rojilata navîn kêm bike û bernameyê nukleerî ravestîne. Hilweşîna sistîmê û birêvebirîna leşkerî. Tê gotin ku ev senaryoya herî nêzik e. Pergal ji ber xenîşandana lavaz bûye. Piştî êrişeke Amerîkayê dibe ku li velet kaos derkeve û li şûna pergalê birêvebirînekê leşkerî ya cî supaya Psdarana Îranê pek te verava kirin. İran êrişî hêzên Amerîkayê û çîranê xwe dike. Îranê eşkere kiriye ku tiliyavan li ser tetikeyê. Herçend İran nikare li beramberî hêza Amerîkayê bisekinecî, dikare bi mûşekên balîstik û dronê xwe baregeyên Amerîkayê yên li Qeter û Behrênê û bi nesaziya welatên vekî Urdunê bike hedef. Mayîn kirîna kenda ve. İran dikare tengava Hurmuzê mayîn bike. Cîsedî bîstê îxraçata gaza xêzayî û cîsedî bîst nefta cihanê divê tengavere derbas dibe. Ev yekde bandoreke giran li bazirganiya cihanê û bihayê nefte bike. Binavkirîna keştiyeke şer Amerîkayê. İran dikare birêya êrişên bikom em bi dron û botên torpîdo keştiyeke Amerîkayê bike hedef. Ev yekde ji bo Amerîkayê bibe şermezariyeke mezîn. İlveşîna pergalê û kaos. Ev metirsiye herî mezîne ku welatên vekî Erebistana Siûdî cedîtirsin. Dibe ku li Îranê şerê navxweyî derkeve û Kurd, Belûç û okemneteveyên din ji bo parastina xwe bikevin, nav şerên çekdarî û krîzeke mirovî ya mezîn û koçberî çêbibe. Amerîka hêza xwe ya leşkerî zêde dike. Amerîka bi avayekî birekûpek hêza xwe ya li herêmê zêde dike. Niha nêzîkî 5000 karmendên leşkerî yên Amerîkayê li rojilata navîn hene. Tenê li baregeha El Udeydê ya Qeterê hêzar leşker hene. Amarên peykan nîşan didin ku li vê baregehê pergalên nû yên parastina asmanî hatine avakirin. Keştiya balafîrhilgîra USS Abraham Lincoln ber bi herême ve bireketiye. Di navê Filoyê de sê keştiyên şer em bi mûşekên Tomahawk barkirî û keştiyeke binaveya nukleerî hene. Trump li ser medyayê civakî hişyarîda Îranê û got, eger li hevkirîn çênebe, êrişa bêdê gelekî xerabtir be. Yekîtiya Ewropayê spaha Psaran li lîsteya kiravên terorîstê de tomarkir. Vezîrên derve yên welatên endam li Yekîtiya Ewropayê li roca pênşemî 2002 sedûnî û yekê kanûna paşîn li derheq tomarkirîna navê spaha Psaran li lîsteya kiravên terorîstî ya vê Yekîtiyê li hevkirin. Ev biryara siyasî li dema kombûna vezîrên derve yên Yekîtiya Ewropayê li bacarê Brükselê hatedan. Pekara gihandîna çavkaniyên siyasî te çavrekirin ku li rocên bêdê rêkarên yasayî û êrekirîna fermî ya vê biryarê bêtevav kirin. Welatên endam li Yekîtiya Ewropayê çend demcîmeran berî Niha, katalogek nû li dorpêçên bi dîcê hecmarekes û damezraveyên ser bi rejima Îranê xistînevarê çi biçêkirîne. Şîrovekarên siyasî ve pengavê binîşaniyek bo zêdebûna gîvaşê navnetevî bo ser pêxatên evlehî û serbaziyên Îranê dihesî binin. Û li ser vê baveriyene ku tomarkirîna spaha Psaran li lîsterê kiravên terorîstî dikare encamên aborî, siyasî û yasayiyên berfîrê li pêxre bine. Yekîtiya Ewropayê vekî bertekeke li dîcî kuştîna xwe nîşanderan, bastarên rîçma Îranê xist lîsteyê rexistînên terorê. Nûnera bilîn a siyaseta derve û evlehiyê ya Yekîtiya Ewropayê kacakallasê got, pergalê ku bi hezaran xelkê xwe dîkuce, daviya xwe amade dike. Bi vê biryarê pastarên Îranê ketin heman asta El-Qaîdê û Daişê. Di gorî amarên saziyên mafên mirovan, di xwe nîşandanên meha kanûna pêşîn û kanûna paşîn de zêdetirî 6000 kes hatine kuştîn lehînek çavkanî dibêcin dibe ku ev hecmar bigîhe 2000-5000. Cihêla din ve deselatdarên Îranê cî berî destûpêxa lêdanê hewşin xwe didîn û hînik alî cî divazîn cî avaşêl û masiyan bigirîn. Vezîrek herên derve yê Îranê Ebas Eraxşîra gihan ku hêzên van ji bo bersîvdayînê amadane. Eraxçî deyro serdana Tirkiyeyê kir. Vezîrek herên derve yê Tirkiyeyê Hakan Fidan cî diyar kir ku Tirkiye ji bo çareserkirina vê krîzê birêya diyalogê amadeyê alîkariyê bike. Serokomarê Tirkiyeyê Recep Tayyip Erdogan cî berê gotîbû ev bi çavekî êrenî li senaryoyê mîdaxseleyê derve ya li ser Îranê nanerîn.
have had, and I am planning on it. Yeah, we have a lot of very big, very powerful ships sailing to Iran right now, and it would be great if we didn't have to use them. Can you say what the message was that you shared with Iranians? Well, I told them two things. Number one, no nuclear, and number two, stop killing protesters. They're killing them by the thousands. You know, I stopped 837 hangings 2 weeks ago. برنامه ما همون برنامه‌ای هست که برای کلیت ایران داریم. ما معتقد به یه ایران دموکراتیک هستیم که دموکراسی درش وجود داره. بنابراین فعالیت ما و چگونگی برخورد ما با سناریوهای بسیار نامشخص در آینده اینه که در هماهنگی و همکاری با بقیه ملت‌های مختلف ایران، سازمان‌ها و احزاب مختلف ایران، جریانات مختلف در گفتگو و مذاکره باشیم. همونطور که من دوباره قبلا هم اشاره کردم، مردم در ایران نگران هستن، جامعه بین‌المللی تا اندازه‌ای دست به عصا میره و یکی از علتاش همینه. من فکر می‌کنم مردم ایران همشون صرف نظر از این تنوعات ملی، مذهبی، سیاسی دنبال این هستن که چگونه همه با هم بتونن یه ایرانی رو درست بکنن و در اون شرایط بسیار نامشخص یه امنیت نسبی برای مردم ایران درست بکنن که ما این دوران گذار به دموکراسی و استقرار نظم و امنیت رو در ایران تصویر بکنیم. ما حزب دموکرات در این رابطه قبلا هم کار کرده، حالا در تماس و گفتگو هستیم با سازمان‌ها و احزاب مختلف و در کردستان خوشبختانه آمادگی زیادی داریم. کردستان تجارب بسیار زیادی در چگونگی سازماندهی خودش، درست کردن احزاب، در چگونگی تعامل با جریان‌های سیاسی دیگر در سرتاسر ایران داره. از این بابت من نگرانی بسیار زیادی ندارم، چون مطمئن هستم مردم ایران تشنه دموکراسی و استقرار دموکراسی و یک حکومت مردمی هستند و اون موقع به توافق رسیدن شاید سرعت بیشتری هم به خودش بگیره. شهید گلی چیای برزا بزگنی دری بهارا شهید گلی چیای برزا بزگنی دری بهارا شهید شعری یادگارا شهید شعری یادگارا شهید شعری یادگارا شهید شعری یادگارا جای گلی سورا شهید نورا شهید نورا شهید هواری رزگاری آسوی رونی کشی دورا شهید قامتی چیایا دشمن لاستی زبونا شهید ما مستایفر بونا شهید ما مستایفر بونا
جستەیە شەهید تەنیا یەک جستەیە بەڵام جارێ ناو بردنی هەزاران هەزار بەستەیە بەڵام جارێ ناو بردنی هەزاران هەزار بەستەیە شهید بوزامەی درا لە جارگێت وکفناڵی بڕا بە بارگێت شهید بوزامەی درا لە جارگێت وکفناڵی بڕا بە بارگێت بەدوا هەناسە بەدوا زەربەی دۆ بەو خێنەگاشەی ڕژایە ناوگۆ بەدوا هەناسە بەدوا زەربەی دۆ بەو خێنەگاشەی ڕژایە ناوگۆ بەو ئێسکە پاکەی تێکەڵ بەخۆڵە لە ڕێی کوردستان بوو بە پرپۆڵە بەو ئێسکە پاکەی تێکەڵ بەخۆڵە لە ڕێی کوردستان بوو بە پرپۆڵە سێندم بەو سەنگەرەی لەیدا مزراوی بەرت نەداوە هەتا کوماوی سێندم بەو سەنگەرەی لەیدا مزراوی بەرت نەداوە هەتا کوماوی قەترا بە قەترا خوێنت ون نەکەم تۆڵەت بسێنم لە دوژمناکەم قەترا بە قەترا خوێنت ون نەکەم تۆڵەت بسێنم لە دوژمناکەم شهید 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 شهید
قبلنا شهید خوێنی نەڕێژێ تا شهید خوێنی نەڕێژێ تاکو گەلتاڵی نەچێژێ تاکو گەلتا
صدای مرا از میان خاک و خون و خاکستر میشنوی. ما را از اعدام نترسانی، از کشتن نترسانی، از سوزاندن نترسانی. ما را سال هاست که کشته اید، سوزانده اید. این ما سال هاست که با مرگ، با خون، با آتش خو گرفته ایم. این ما سال هاست
Egera êrî şûşer navbera Amerîka û Îranê. Vênê û bênaşer li rojelata navraz zêdetir bûye, dewletên Yekbûyên Amerîka dîvan rojanda xê ji bo êrişekê li ser Îranê amade dike. Herçend hedefên li ber çavan diyar bîncî, encamên vê êrişê gelekî nediyarîn. Eger dîkuleka Davî de lêhevkirinek çênebe û serokê Amerîkayê Donald Trump fermana êrişê bide, li gorî pîsporan hev senaryoyên serekê li pêşîn. Tê gotin ku hev senaryoyên êrişa Amerîkayê ya li ser Îranê hene. Êrişên hesas û derbasbûna demokrasiyê. Hêzên asmanî û deryayî yên Amerîkayê êrişî baregeyên supaya Psadarên Îranê û yekîneyên bêsîçe navên dilmûşekên balîstîk û bernameyên nukleerî Îranê dikin. Di encamê pergal hildiveşe û Îran ber bir demokrasiye vediçe. Ev senaryoya herî geşbîne. Sistîm dimîne lê polîtikayên xênerim dike. Ev vekî modela Venezuelayê tê naskirin. Amerîka bi hêzeke mezin müdaxele dike. Pergal li ser peyan dimîne lê neçar dimîne ku pîşgiriya xwe ya ji bo komençekdar endî rojilata navîn kêm bike û bernameyê nukleerî ra vestîne. Hilweşîna sistîmê û birêvebirîna leşkerî. Tê gotin ku ev senaryoya herî nêzik. Pergal ji ber xênîşandanan lavaz bûye. Piştî êrişekê Amerîkayê dibe ku li velet kaos derkeve û li şûna pergalê birêvebirînekê leşkerî ya cî supaya pastarana Îranê pek tevera vakirin. İran erişi hêzên Amerîkayê û çîranê xê dike. Îranê eşkere kiriye ku tilyavan li ser tetikeyê. Herçend İran nikaribe li beramberî hêza Amerîkayê bisekinecî, dikare bi mûşekên balîstîk û dronê xê baregeyên Amerîkayê yên li Qeter û Behreyne û binesaziya welatên vekî Urdunê bike hedef. Mayînkirîna kenda ve İran dikare tengava Hurmuzê mayîn bike. Cîsedî bîstê îxraçata gaza xêzayî û cîsedî 20-25 nefta cihanê divê tengavere derbastî be. Ev yekde bandoreke giran li bazirganiya cihanê û bihayê nefte bike. Binavkirîna keştiyeke şer Amerîkayê. İran dikare bireye erişen bikom em bi dron û botên torpîdo keştiyeke Amerîkayê bike hedef. Ev yekde ji bo Amerîkayê bibe şermezariyeke mezîn. İlveşîna pergalê û kaos. Ev metirsiye herî mezîne ku welatên vekî Erebistana Siûdî cedîtirsin. Dibe ku li Îranê şerê navxweyî derkeve û Kurd, Belûç û okemneteveyên din ji bo parastina xê bikevin nav şerên çekdarî û krîzeke mirovî ya mezîn û koçberî çêbibe. Amerîka hêza xeya leşkerî zêde dike. Amerîka bi avayekî birekûpek hêza xeya li herêmê zêde dike. Niha nêzîkî 5000 karmendê leşkerî yên Amerîkayê li rojilata navîn hene. Tenê li baregeha El Udeyde ya Qeterê hezar leşker hene. Amarên peykan nîşan didin ku li vê baregehê pergalên nû yên parastina asmanî hatine avakirin. Keştiya balafîrhilgîra USS Abraham Lincoln ber bi herême ve bireketiye. Di navê Filoyê de sê keştiyên şer em bi mûşekên Tomahawk barkirî û keştiyeke binaveya nukleerî hene. Trump li ser medyayê civakî hişyarîda Îranê û got, eger li hevkirîn çênebe, êrişa bêdê gelekî xerabtîr be. Yekîtiya Ewropayê spaha pastaran li lîsterek kiravên terorîstê de tomarkir. Vezîrên derve yên welatên endam li Yekîtiya Ewropayê li roca penşemî 2002 sedûnî û yekê kanûna paşîn li derheq tomarkirîna navê spaha pastaran li lîsterek kiravên terorîstî ya vê Yekîtiyê li hevkirîn. Ev biryara siyasî li dema kombûna vezîrên derve yên Yekîtiya Ewropayê li bacarê Brükselê hatedan. Pêkara gihandîna çavkaniyên siyasî tê çavrekirin ku li rocên bêdê rêkarên yasayî û êrekirîna fermî ya vê biryare betevavkirin. Welatên endam li Yekîtiya Ewropayê çend demcî mêranberî Niha, katalogek nû li dorpêçên bi dîcê hecmarekes û da mezraveyên ser birêcima Îranê xîstînevarê çi biçêkirîne. Şîrovekarên siyasî ve pengavê binîşaniyek bo zêdebûna gîvaşên navnetevî bo ser pêxatên evlehî û serbaziyên Îranê dihesî binin. û li ser vê baveriyêne ku tomarkirîna spaha pastaran li lîsterê kiravên terorîstî dikare encamên aborî, siyasî û yasayiyên berfîre li pêxre bine. Yekîtiya Ewropayê vekî bertekeke li dîcî kuştîna xênîşanderan bastarên rîçma Îranê xîst lîsteyê rexîstînên terorê. Nûnera bilîn a siyaseta derve û evlehiyê ya Yekîtiya Ewropayê kacakallasê got, pergalê ku bi hezaran xelkê xê dîkuce daviya xwe amade dike. Bi vê biryarê re pastarên Îranê ketin heman asta El-Qaîdê û Daişê. Digorî amarên saziyên mafên mirovan di xênîşandanên meha kanûna pêşîn û kanûna paşîn de zêdetirî 6000 kes hatine kuştîn lehînek çavkanî dibêcîn dibe ku ev hecmar bigîhe 2000-5000 cihêla din ve deselatdarên Îranê cî berî destûpêxa lêdanê hewşîn xedîdîn û hînik alî cî divazîn cî avaşêl û masiyan bigirîn. Vezîrê karên derve yê Îranê Ebas Eraxşîra gihan ku hêzên van ji bo bersîvdayînê amadane. Eraxçî deyro serdana Tirkiyeyê kir. Vezîrê karên derve yê Tirkiyeyê Hakan Fidan cî diyar kir ku Tirkiye ji bo çareserkirina ve krîzê birêya diyalogê amadeyê alîkariyê bike. Serokomarê Tirkiye Recep Tayyip Erdogan cî berê gotî bû ev bi çavekî êrenî li senaryoyê mîdaxseleyê derve ya li ser Îranê nanerîn.
have had, and I am planning on it. Yeah, we have a lot of very big, very powerful ships sailing to Iran right now, and it would be great if we didn't have to use them. Can you say what the message was that you shared with Iranians? Well, I told them two things. Number one, no nuclear, and number two, stop killing protesters. They're killing them by the thousands. You know, I stopped 837 hangings 2 weeks ago. برنامه ما همون برنامه‌ای هست که برای کلیت ایران داریم. ما معتقد به یه ایران دموکراتیک هستیم که دموکراسی درش وجود داره. بنابراین فعالیت ما و چگونگی برخورد ما با سناریوهای بسیار نامشخص در آینده اینه که در هماهنگی و همکاری با بقیه ملت‌های مختلف ایران، سازمان‌ها و احزاب مختلف ایران، جریانات مختلف در گفتگو و مذاکره باشیم. همونطور که من دوباره قبلا هم اشاره کردم، مردم در ایران نگران هستن، جامعه بین‌المللی تا اندازه‌ای دست به عصا میره و یکی از علتاش همینه. من فکر می‌کنم مردم ایران همشون صرف نظر از این تنوعات ملی، مذهبی، سیاسی دنبال این هستن که چگونه همه با هم بتونن یه ایرانی رو درست بکنن و در اون شرایط بسیار نامشخص یه امنیت نسبی برای مردم ایران درست بکنن که ما این دوران گذار به دموکراسی و استقرار نظم و امنیت رو در ایران تصویر بکنیم. حزب دموکرات در این رابطه قبلا هم کار کرده، حالا در تماس و گفتگو هستیم با سازمان‌ها و احزاب مختلف و در کردستان خوشبختانه آمادگی زیادی داریم. کردستان تجارب بسیار زیادی در چگونگی سازماندهی خودش، درست کردن احزاب، در چگونگی تعامل با جریان‌های سیاسی دیگر در سرتاسر ایران داره. از این بابت من نگرانی بسیار زیادی ندارم، چون مطمئن هستم مردم ایران تشنه دموکراسی و استقرار دموکراسی و یک حکومت مردمی هستند و اون موقع به توافق رسیدن شاید سرعت بیشتری هم به خودش بگیره. شهید گلی چیای برزا مزگنی دری بهارا شهید گلی چیای برزا مزگنی دری بهارا شهید شعری یادگارا شهید شعری یادگارا شهید شعری یادگارا شهید شعری یادگارا شهید گلی سورا شهید نورا شهید نورا شهید هواری رزگاری آسوی رونی کشی دورا شهید قامتی چیایا دجمن لاستی زبونا شهید ما مستیفر بونا شهید ما مستیفر بونا
شهید تنیا یک جستیا شهید تنیا یک جستیا بلام جاری نو بردنی هزاران هزار بستیا بلام جاری نو بردنی هزاران هزار بستیا شهید بوزامي درال جارقين وكفنا علي بالراب بارقين شهید بوزامي درال جارقين وكفنا علي بالراب بارقين بدواها ناسا بدوا زربيدو بوخينا قاشي رجاينا وقو بدواها ناسا بدوا زربيدو بوخينا قاشي رجاينا وقو ويسكفا كيد يكو بخولا لري كردستان بوبا فرفولا ويسكفا كيد يكو بخولا لري كردستان بوبا فرفولا سجندم بوسنگري ليدا مزراوي بردنا داوا هتاكو ماوي سجندم بوسنگري ليدا مزراوي بردنا داوا هتاكو ماوي خطرا بقتلنا خوين ونكم طولت بسين ندوش مناكم خطرا بقتلنا خوين ونكم طولت بسين ندوش مناكم شهيد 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 شهيد
لسلنا تاجي برزي لسلنا تجمني قال تنودلنا تجمني قال تنودلنا شهيد خواني نرجي تا شهيد خواني نرجي تاكو قلتا لينا جيجي تاكو قلتا
بله. صدای مرا از میان خاک و خون و خاکستر میشنوی. ما را از اعدام نترسانید، از کشتن نترسانید، از سوزاندن نترسانید. ما را سال هاست که کشته اید، سوزانده اید. این ما سال هاست که با مرگ، با خون، با آتش خو گرفته ایم. این ما سال هاست
Egera êrîş û şer navbera Amerîka û Îranê. Vê newbêhna şer li rojhilata navraz zêdetir bûye, dewletên Yekbûyên Amerîka dîvan rojanda xwe ji bo êrişekê li ser Îranê amade dike. Herçend hedefên li ber çavan diyar bincî, encamên vê êrişê gelekî nediyarîn. Eger dixuleka Davîdê li hevkirinek çenebe û serokê Amerîkayê Donald Trump fermana êrişê bide, li gorî pîsporan hev senaryoyên serekê li pêşîn. Tê gotin ku hev senaryoyên êrişa Amerîkayê ya li ser Îranê hene. Êrişên hesas û derbasbûna demokrasiyê. Hêzên asmanî û deryayî yên Amerîkayê, êrişî baregehên supaya Psadarên Îranê û yekîneyên bêsîçe navendil mûşekên balîstîk û bernameyên nukleeriye Îranê dikin. Di encamê pergal hildiveşe û Îran ber bi demokrasiyê ve diçe. Ev senaryoya herî geşbîne. Sistîm dimîne lê polîtikayên xenerim dike. Ev vekî modela Venezuelayê tenas kirin. Amerîka bi hêzeke mezin müdaxele dike. Pergal li ser peyan dimîne lê neçar dimîne ku pîşgiriya xwe ya ji bo komençekdar endî rojhilata navîn kêm bike û bernameyê nukleerî ravestîne. Hilweşîna sistîmê û birêvebirîna leşkerî. Tê gotin ku ev senaryoya herî nêzik e. Pergal ji ber xenîşandanan lavaz bûye. Piştî êrişeke Amerîkayê dibe ku li velet kaos derkeve û li şûna pergalê birêvebirînekê leşkerî ya cî supaya Psdarana Îranê pek tevere vakirin. İran êrişî hêzên Amerîkayê û Çîranê xwe dike. İranê eşkere kiriye ku tiliyavan li ser tetikeyê. Herçend İran nikare li beramberî hêza Amerîkayê bisekinecî, dikare bi mûşekên balîstîk û dronê xwe baregehên Amerîkayê yên li Qeter û Behrênê û bi nesaziya welatên vekî Urdunê bike hedef. Mayînkirîna kenda ve İran dikare tengava Hormuzê mayîn bike. Cîsedî 20 îxraçata gaza xezayî û cîsedî 20-25 nefta cihanê divê tengavere derbastî be. Ev yekde bandoreke giran li bazirganiya cihanê û bihayê nefte bike. Binavkirîna keştiyeke şer Amerîkayê. İran dikare birêya êrişên bikom em bi dron û botên torpîdo keştiyeke Amerîkayê bike hedef. Ev yekde ji bo Amerîkayê bibe şermezariyeke mezîn. Hilweşîna pergalê û kaos. Ev metirsiye herî mezîne ku welatên vekî Erebistana Siûdî cedîtirsin. Dibe ku li Îranê şerê navxweyî derkeve û Kurd, Belûç û okemneteveyên din ji bo parastina xwe bikevin, nav şerên çekdarî û krîzeke mirovî ya mezîn û koçberî çebibe. Amerîka hêza xwe ya leşkerî zêde dike. Amerîka bi avayekî birekûpek hêza xwe ya li herêmê zêde dike. Niha nêzîkî 5000 karmendên leşkerî yên Amerîkayê li rojhilata navîn hene. Tenê li baregeha El Udeydê ya Qeterê hêzar leşker hene. Amarên peykan nîşan didin ku li vê baregehê pergalên nû yên parastina asmanî hatine avakirin. Keştiya balafîrhilgîra USS Abraham Lincoln ber bi herême ve bireketiye. Di navê Fîloyê de sê keştiyên şer em bi mûşekên Tomahawk barkirî û keştiyeke binaveya nukleerî hene. Trump li ser medyaya civakî hişyarîda Îranê û got, eger li hevkirîn çenebe, êrişa bêdê gelekî xerabtîr be. Yekîtiya Ewropayê spaha Psaran li lîsterek kiravên terorîstê de tomarkir. Vezîrên derve yên welatên endam li Yekîtiya Ewropayê li roca pênşemî 2002 sedûnî û yekê kanûna paşîn li derhêq tomarkirîna navê spaha Psaran li lîsterek kiravên terorîstî ya vê Yekîtiyê li hevkirin. Ev biryara siyasî li dema kombûna vezîrên derve yên Yekîtiya Ewropayê li bacarê Brükselê hatedan. Pekara gihandîna çavkaniyên siyasî tê çavrekirin ku li rocên bêdê rêkarên yasayî û êrekirîna fermî ya vê biryarê bêtevavkirin. Welatên endam li Yekîtiya Ewropayê çend demcîmeran berî Niha, katalogek nû li dorpêçên bi dîcî hecmarekes û damezraveyên ser bi rejima Îranê xistînevarê çi biçêkirîne. Şîrovekarên siyasî ve pengavê bi nîşaniyek bo zêdebûna gîvaşê navnetevî bo ser pêxatên evlehî û serbaziyên Îranê dihêsî binin. Û li ser vê baveriyêne ku tomarkirîna spaha Psaran li lîsterek kiravên terorîstî dikare encamên aborî, siyasî û yasayiyên berfîrê li pêxre bine. Yekîtiya Ewropayê vekî bertekeke li dîcî kuştîna xwe nîşandiran, bastarên rîçma Îranê xist lîsteyê rexistînên terorê. Nûnera bilîn a siyaseta derve û evlehiyê ya Yekîtiya Ewropayê kacakallasê got, pergalê ku bi hezaran xelkê xwe dîkuce, daviya xwe amade dike. Bi vê biryarê pastarên Îranê ketin heman asta El-Qaîdê û Daişê. Di gorî amarên saziyên mafên mirovan, di xwe nîşandanên meha kanûna pêşîn û kanûna paşîn de zêdetirî 6000 kes hatine kuştîn lehînek çavkanî dibêcin dibe ku ev hecmar bigîhe 2000-5000. Cihêla din ve deselatdarên Îranê cî berî destûpêxa lêdanê hewşin xwe didîn û hînik alî cî divazîn cî avaşêl û masiyan bigirîn. Vezîrek herên derve yê Îranê Ebas Eraqçî ra gihan ku hêzên van ji bo bersivdayînê amadane. Eraqçî deyro serdana Tirkiyeyê kir. Vezîrek herên derve yê Tirkiyeyê Hakan Fidan cî diyar kir ku Tirkiye ji bo çareserkirina vê krîzê birêya diyalogê amadeyê alîkariyê bike. Serokomarê Tirkiye Recep Tayyip Erdogan cî berê gotîbû ev bi çavekî êrenî li senaryoyê mîdaxseleyê derve ya li ser Îranê nanerîn.
Have had, and I am planning on it, yeah. We have a lot of very big, very powerful ships sailing to Iran right now, and it would be great if we didn't have to use them. Can you say what the message was that you shared with Iranians? Well, I told them two things. Number one, no nuclear, and number two, stop killing protesters. They're killing them by the thousands. You know, I stopped 837 hangings 2 weeks ago. برنامه ما همون برنامه‌ای هست که برای کلیت ایران داریم. ما معتقد به یه ایران دموکراتیک هستیم که دموکراسی درش وجود داره. بنابراین فعالیت ما و چگونگی برخورد ما با سناریوهای بسیار نامشخص در آینده اینه که در هماهنگی و همکاری با بقیه ملت‌های مختلف ایران، سازمان‌ها و احزاب مختلف ایران، جریانات مختلف در گفتگو و مذاکره باشیم. همونطور که من دوباره قبلا هم اشاره کردم، مردم در ایران نگران هستن جامعه بین‌المللی تا اندازه‌ای دست به عصا میره و یکی از علتاش همینه. من فکر می‌کنم مردم ایران همشون صرف نظر از این تنوعات ملی، مذهبی، سیاسی دنبال این هستن که چگونه همه با هم بتونن یه ایرانی رو درست بکنن و در اون شرایط بسیار نامشخص یه امنیت نسبی برای مردم ایران درست بکنن که ما این دوران گذار به دموکراسی و استقرار نظم و امنیت رو در ایران تصویر بکنیم. حزب دموکرات در این رابطه قبلا هم کار کرده، حالا در تماس و گفتگو هستیم با سازمان‌ها و احزاب مختلف و در کردستان خوشبختانه آمادگی زیادی داریم. کردستان تجارب بسیار زیادی در چگونگی سازماندهی خودش، درست کردن احزاب، در چگونگی تعامل با جریان‌های سیاسی دیگر در سرتاسر ایران داره. از این بابت من نگرانی بسیار زیادی ندارم، چون مطمئن هستم مردم ایران تشنه دموکراسی و استقرار دموکراسی و یک حکومت مردمی هستند و اون موقع به توافق رسیدن شاید سرعت بیشتری هم به خودش بگیره. شهید گلی چیای برزا مزگنی دری بهارا شهید گلی چیای برزا مزگنی دری بهارا شهید شعری یادگارا شهید شعری یادگارا شهید شعری یادگارا شهید شعری یادگارا شهید گلی سورا شهید نورا شهید نورا شهید هواری رزگاری آسوی رونی کشی دورا شهید قامتی چیایا دجمن لاستی زبونا شهید ما مستیفر بونا شهید ما مستیفر بونا
وەک خەڵایە ورەی بەرزە وەک پۆڵایە شەهید تەنیا یەک جەستەیە شەهید تەنیا یەک جەستەیە بەڵام جارێ ناو بردنی هەزاران هەزار بەستەیە بەڵام جارێ ناو بردنی هەزاران هەزار بەستەیە شهید بوزامەی درا لە جارگێت وکفناڵی بڕا بە بارگێت شهید بوزامەی درا لە جارگێت وکفناڵی بڕا بە بارگێت بەدوا هەناسە بەدوا زەربەی دۆ بەو خێنەگاشەی ڕژایە ناوگۆ بەدوا هەناسە بەدوا زەربەی دۆ بەو خێنەگاشەی ڕژایە ناوگۆ بەو ئێسکە پاکەی تێکەڵ بەخۆڵە لە ڕێی کوردستان بوو بە پرپۆڵە بەو ئێسکە پاکەی تێکەڵ بەخۆڵە لە ڕێی کوردستان بوو بە پرپۆڵە سێندم بەو سەنگەرەی لەیدا مزراوی بەرت نەداوە هەتا کوماوی سێندم بەو سەنگەرەی لەیدا مزراوی بەرت نەداوە هەتا کوماوی قەترا بە قەترا خوێنت بوون نەکەم تۆڵەت بسێنم لە دوژمناکەم قەترا بە قەترا خوێنت بوون نەکەم تۆڵەت بسێنم لە دوژمناکەم شهید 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 شهید
بشتو سنگریما تاجی برزی تن لسرنا تاجی برزی تن لسرنا دجمنی قال تن ودلنا دجمني قال تن ودلنا شهید خوینی نریجی تا شهید خوینی نریجی تا کوگل تالی نچیجی تا کوگل عندي مشروع لناخذ فيه هذا صار
صدای مرا از میان خاک و خون و خاکستر میشنوی. ما را از اعدام نترسانی، از کشتن نترسانی، از سوزاندن نترسانی. ما را سال هاست که کشته اید، سوزانده اید. این ما سال هاست که با مرگ، با خون، با آتش خو گرفته ایم. این ما سال هاست
Eger êrîş û şer navbera Amerîka û Îranê vêne û bênaşer li rojelata navraz zêdetir bûye, dewletên Yekbûyên Amerîka divan rojanda xwe ji bo êrişekê li ser Îranê amade dike. Herçend hedefên li ber çavan diyar bîncî, encamên vê êrişê gelekî nediyarên. Eger dixuleka Davîdê li hevkirinek çênebe û serokê Amerîkayê Donald Trump fermana êrişê bide, li gorî pîsporan hev senaryoyên serekê li pêşîn. Tê gotin ku hev senaryoyên êrişa Amerîkayê ya li ser Îranê hene. Êrişên hesas û derbasbûna demokrasiyê. Hêzên asmanî û deryayî yên Amerîkayê êrişî baregeyên supaya Psadarên Îranê û yekîneyên bêsîçe navendil mûşekên balîstîk û bernameyên nukleeriye Îranê dikin. Di encamede pergal hildiveşe û Îran ber bi demokrasiye ve diçe. Ev senaryoya herî geşbîne. Sistîm dimîne lê polîtikayên xenerim dike. Ev vekî modela Venezuelayê tên askirin. Amerîka bi hêzeke mezin müdaxele dike. Pergal li ser peyan dimîne lê neçar dimîne ku pîşgiriya xwe ya cibo komençekdar endî rojilata navîn kembike û bernameyê nukleerî ravestîne. Hilveşîna sistîme û birevebirina leşkerî. Tê gotin ku ev senaryoya herî nêzik e. Pergal ciber xenîşandana lavaz bûye. Piştî êrişeke Amerîkayê dibe ku li velet kaos derkeve û li şûna pergalê birevebirneke leşkerî ya cî supaya pastarana Îranê pek tevere vakirin. İran êrişî hêzên Amerîkayê û çîranê xwe dike. İranê eşkere kiriye ku tiliyavan li ser tetikeye. Herçend İran nikare li beranberî hêza Amerîkayê bisekinecî, dikare bi mûşekên balîstîk û dronê xwe baregeyên Amerîkayê yên li Qeter û Behreyne û binesaziya welatên vekî Urdunê bike hedef. Mayînkirina kenda ve İran dikare tengava Hormuzê mayîn bike. Cîsedî 20 îxraçata gaza xezayî û cîsedî 20-25 nefta cihanê divê tengavere derbastî be. Ev yekde bandoreke giran li bazirganiya cihanê û bihayê nefte bike. Binavkirina keştiyeke şer Amerîkayê. İran dikare bireye êrişên bikom em bi dron û botên torpîdo keştiyeke Amerîkayê bike hedef. Ev yekde cibo Amerîkayê bibe şermezariyeke mezin. Hilveşîna pergalê û kaos. Ev metirsiye herî mezine ku welatên vekî Erebistana Siûdî cedîtirsin. Dibe ku li Îranê şerê navxweyî derkeve û Kurd, Belûç û okemneteveyên din cibo parastina xwe bikevin nav şerên çekdarî û krîzeke mirovî ya mezin û koçberî çebibe. Amerîka hêza xwe ya leşkerî zêde dike. Amerîka bi avayekî birekûpek hêza xwe ya li herêmê zêde dike. Niha nêzîkî 5000 karmendên leşkerî yên Amerîkayê li rojilata navîn hene. Tenê li baregeha El Udeydê ya Qeterê hêzar leşker hene. Amarên peykan nîşan didin ku li vê baregehê pergalên nû yên parastina asmanî hatine avakirin. Keştiya balafîr hilgîra USS Abraham Lincoln ber bi herême ve bireketiye. Di navê Fîloyê de sê keştiyên şer em bi mûşekên Tomahawk barkirî û keştiyeke binaveya nukleerî hene. Trump li ser medyayê civakî hişyarîda Îranê û got, eger li hevkirîn çênebe êrişa bêde gelekî xerabtîr be. Yekîtiya Ewropayê spaha pastaran li lîsterek kiravên terorîstê de tomarkir. Vezîrên derve yên welatên endam li Yekîtiya Ewropayê li roca pênşemî 2002 sedûnî û yekê kanûna paşîn li derhêq tomarkirîna navê spaha pastaran li lîsterek kiravên terorîstî ya vê Yekîtiyê li hevkirîn. Ev biryara siyasî li dema kombûna vezîrên derve yên Yekîtiya Ewropayê li bacarê Brükselê hatedan. Pêkara gihandîna çavkaniyên siyasî tê çavrekirin ku li rocên bêde rêkarên yasayî û êrekirîna fermî ya vê biryarê bêtevavkirin. Welatên endam li Yekîtiya Ewropayê çend demcîmeran berî Niha, katalogek nû li dorpêçên bi dîcê hecmarekes û da mezraveyên ser bi rejima Îranê xistînevarê çîbîçekirîne. Şîrovekarên siyasî ve pengavê bi nîşaniyek bo zêdebûna givaşê navnetevî bo ser pêxatên evlehî û serbaziyên Îranê dihesî bînin. û li ser vê baveriyene ku tomarkirîna spaha pastaran li lîsterê kiravên terorîstî dikare encamên aborî, siyasî û yasayiyên berfîre li pêxre bîne. Yekîtiya Ewropayê vekî bertekeke li dîcî kuştîna xenîşanderan bastarên rîçma Îranê xist lîsteyê rexistînên terore. Nûnera bilîn a siyaseta derve û evlehiye ya Yekîtiya Ewropayê kacakallasê got, pergalê ku bi hezaran xelkê xwe dîkuce daviya xwe amade dike. Bi vê biryarê pastarên Îranê ketin heman asta El-Qaîdê û Daişê. Di gorî amarên saziyên mafên mirovan di xenîşandanên meha kanûna pêşîn û kanûna paşîn de zêdetirî 6000 kes hatine kuştîn lehînek çavkanî dibêcin dibe ku ev hecmar bigîhe 2000-5000 cihêla din ve deselatdarên Îranê cî berî destûpêxa lêdanê hewşin xwe dîdin û hînik alî cî divazîn cî avaşêl û masiyan bigirîn. Vezîrê karên derve yê Îranê Ebas Eraqçî ra gihan ku hêzên van ji bo bersîvdayînê amade ne. Eraqçî deyro serdana Tirkiyeyê kir. Vezîrê karên derve yê Tirkiyeyê Hakan Fidan cî diyar kir ku Tirkiye ji bo çareserkirina vê krîzê bi rêya diyalogê amadeyê alîkariyê bike. Serokomarê Tirkiyeyê Recep Tayyip Erdogan cî berê gotî bû ev bi çavekî êrenî li senaryoyê mîdaxseleyê derve ya li ser Îranê nanerîn.
have had, and I am planning on it. Yeah, we have a lot of very big, very powerful ships sailing to Iran right now, and it would be great if we didn't have to use them. Can you say what the message was that you shared with Iranians? Well, I told them two things. Number one, no nuclear, and number two, stop killing protesters. They're killing them by the thousands. You know, I stopped 837 hangings 2 weeks ago. برنامه ما همون برنامه‌ای هست که برای کلیت ایران داریم. ما معتقد به یه ایران دموکراتیک هستیم که دموکراسی درش وجود داره. بنابراین فعالیت ما و چگونگی برخورد ما با سناریوهای بسیار نامشخص در آینده اینه که در هماهنگی و همکاری با بقیه ملت‌های مختلف ایران، سازمان‌ها و احزاب مختلف ایران، جریانات مختلف در گفتگو و مذاکره باشیم. همونطور که من دوباره قبلا هم اشاره کردم، مردم در ایران نگران هستن، جامعه بین‌المللی تا اندازه‌ای دست به عصا میره و یکی از علتاش همینه. من فکر می‌کنم مردم ایران همشون صرف نظر از این تنوعات ملی، مذهبی، سیاسی دنبال این هستن که چگونه همه با هم بتونن یه ایرانی رو درست بکنن و در اون شرایط بسیار نامشخص یه امنیت نسبی برای مردم ایران درست بکنن که ما این دوران گذار به دموکراسی و استقرار نظم و امنیت رو در ایران تصویر بکنیم. حزب دموکرات در این رابطه قبلا هم کار کرده، حالا هم در تماس و گفتگو هستیم با سازمان‌ها و احزاب مختلف و در کردستان خوشبختانه آمادگی زیادی داریم. کردستان تجارب بسیار زیادی در چگونگی سازماندهی خودش، درست کردن احزاب، در چگونگی تعامل با جریان‌های سیاسی دیگر در سرتاسر ایران داره. از این بابت من نگرانی بسیار زیادی ندارم، چون مطمئن هستم مردم ایران تشنه دموکراسی و استقرار دموکراسی و یک حکومت مردمی هستند و اون موقع به توافق رسیدن شاید سرعت بیشتری هم به خودش بگیره. شهید گلی چیای برزا مزگنی دری بهارا شهید گلی چیای برزا مزگنی دری بهارا شهید شعری یادگارا شهید شعری یادگارا شهید شعری یادگارا شهید شعری یادگارا شهید گلی سورا شهید نورا شهید نورا شهید هواری رزگاری آسوی رونی کشی دورا شهید قامتی چیایا دجمن لاستی زبونا شهید ما مستیفر بونا شهید ما مستیفر بونا
شهید تنیا یک جستەیە شهید تنیا یک جستەیە بەڵام جارێ ناو بردنی هەزاران هەزار بەستەیە بەڵام جارێ ناو بردنی هەزاران هەزار بەستەیە شهید بوسامي درا لجارقين وكفنا لي براب بارقين شهید بوسامي درا لجارقين وكفنا لي براب بارقين بدواها ناسا بدوا زربيدو موخين قاشي رجايا ناوقو بدواها ناسا بدوا زربيدو موخين قاشي رجايا ناوقو ويسكفا كيد يكو بخولا لري كردستان بوبا فرفولا ويسكفا كيد يكو بخولا لري كردستان بوبا فرفولا سندم بوسنگري ليدا مزراوي برتنا داوا هتاكو ماوي سندم بوسنگري ليدا مزراوي برتنا داوا هتاكو ماوي قطرا بقطرا خوين ونكم طولت بسين لدوش مناكم قطرا بقطرا خوين ونكم طولت بسين لدوش مناكم شهيد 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 شهيد
وابونا رهبري ما يا وابونا رهبري ما بونا بشتو سنگري ما بونا بشتو سنگري ما لسلنا دجمني قال تنودلنا دجمني قال تنودلنا شهید خوینی نریجی تا شهید خوینی نریجی تا کوگلتالی نچیجی تا کوگلتا Leşkerkêşîya